Ji bo gelê me û raya giştî em dehemîn salvegera berxwedaniya Kobanî li tevahî şervanên QSD û YPG û YPJ û her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikin. Wekî hûn zanin dehemîn salvegera berxwedaniya Kobanî bû cihê qehremanî, bû cihê yekbûna Kurdan, bû cihê ku gelê Bakur, gelê Başûr, gelê Rojhilat, gelê Rojava çawa ku li berxwedaniya gelê Kobanî xwedî derketin di 2014 ku çawa şervanên QSD mora xwe li dîrokê xistin. Eynî demê de me dît çawa gelê Bakur li gelê Rojava xwedî derket. Em berxwedaniya gelê xwe jî pîroz dikin. Em berxwedaniya gelê xwe bi slogana her tim vê jiyan serkeftin bê, her tim slogana berxwedaniyê vê para me ve ye. Kêlek wê salvegera Rêveberiya Xweser careke dîn em li tevahî gelê herêmê pîroz dikin, li gelê Projeya Netewa Demokratî pîroz dikin, li gelê azadîxwaz û li gelê wekhevî azadîxwaz û li gelê wekhevî û li gelê ku dilê wan ji bo azadî lê dide em li wan jî pîroz dikin. Wekî tê zanîn li vir hîro careke dîn li Bengava Tişrînê cihê berxwedanê, cihê dîrokê ku careke dîn çawa 2014 ku gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê û bi şervanên QSD ku moreke xwe li dîrokê xistin, careke dînê hîro berxwedaniyakî dîrokî li vê derê tê meşandine. Bi hêza şervanên me, bi hêza gelê me, bi hêza yekbûna me ku em ê projeya Netewa Demokratî û projeya Rêveberiya Xweser em ê pêşkêşî tevahî gelê cîhanê bikin. Ku me dî çawa gelê cîhanê li berxwedaniya Kobanê xwedî derket, em berxwedaniya wan silav dikin, em dibên ji vir heta cihê ku we berê xwe da Kobanî ku çawa dewleta Tirkî dagirker ku digot vê Kobanî here û here, lê bi rihê slogana Rêber Apo got vê Kobanî bimîne û vê Kobanî her hebe. Me dî ku çawa ku gelê tevahî netewa Netewa Demokratî ku li vê projeyê xwedî derket ku bû hêza çareserî, bû hêza dinyayê ku Kobanî îro bajarekî herî biçûk bû, lê di dîrokê de bajarê herî mezin, bajarê qehremana herî mezin, bajarê qehremana, bajarê Zehran, bajarê Akifan, bajarê Cûdiyan ku çawa wan tekoşîn ji bo gelê xwe kir, ku gelê xwe ji bo azadî dilê xwe lê dan, wana jî erkê xwe yê ehlaqî pêk anî ku em jî îro şopdarê hevalên şehîd in, şopdarê hevalê ku di şerê Kobanî de tekoşîn kirin û ber xwe dan, em jî şopdarê we hevalana bin, her tim vê dilê me ji bo azadî lê bide, her tim vê gelê me her kes bibe QSD, bibe YPG, bibe YPJ, hetanî ku em kanibin yekrêziya gelê Kurd pêş bixin ku em bibin hêza çareserî ji bo tevahî dinyayê. Careke dîn ez ji bo giştî dibêjim ku vê her em hebine, vê em e her tim li hemberî êrîşê li ser me heyî, em ê li hemberî wê bisekinin û em ê bibin mînak ji tevahî dinyayê re ku çawa 2014 her kes li Kobanê xwedî derket, vê em jî bibine hêza çareserî, bibin hêza gerdûnê ku şerên ha li Rojhilata Navîn heyî, em ê ji wan re bibin mînake û em ê her tim slogana me he her demê vê gelê me gelekî xwedî azadî bê, vê her tim ciwanê me li qadan ber xwe bidin hetanî em bigin azadiya xwe û di hundirî wê de jî em bigin azadiya Rêber Apo fîzîkî a ku bi salan e ji bo me tekoşîn dike, vê em jî her li pê doza fikr û felsefeya Rêber Apo bine. Em dibên her hebê gelê me, her hebê QSD, her hebê YPG, her hebê YPJ. Her demê vê gelê me gelekî xwedî azadî bê, vê her tim ciwanê me li qadan ber xwe bidin hetanî em bigin azadiya xwe û di hundirî wê de jî em bigin azadiya Rêber Apo fîzîkî a ku bi salan e ji bo me tekoşîn dike, vê em jî her li pê doza fikr û felsefeya Rêber Apo bine. Em dibên her hebê gelê me, her hebê Qesedê, her hebê YPKê, her hebê YPJê. Bijî berxwedana Tişrînê, kes nikare îradeya gelê Kurd bişikîne. Ji bo salvegerê Kobanê em dibêjin pîroz dikin salvegerê Kobanê em dibên em wek ciwanê Kobanê em ser vê bernadin em dibên şoreş şoreşê me ye û em ê bi ser kevin û bi qesedê xwe bi YPG xwe bi YPG YPK xwe em dibêjin şoreş şoreşê me ye em ti carî şoreşê xwe bernadin. Em niha li vê derê ne ji bo em li vê derê li ser bendava Tişrîne ji bo ava xwe, ji bo kereba xwe, ji bo piştgiriya şervanê xwe bigirin. Em hertim tên dewleta Tirk dagirker êrişî me dike, me bimbare dike, şehîd jî hevalê me dikevin, birîndar jî dibin. Lê ema emenî hetanî ku em kanibin emenî piştgiriya şervanê xwe bikin, piştgiriya Qesedê bikin, bendava xwe jî biparêzin, em ê av û axa xwe jî biparêzin û hîro jî salvegera Kobanî ye ku çawa 2014 ku got ez ê Kobanî tune bikim lê hema nikan bû. Em me Kobanî em serkeftî bûn lê hema nikan bû Kobanî tune bikira. Hîro nikanê bendava Tişrînê jî tune bike. Em ji bo ava xwe, axa xwe em niha li vir in. Tiştekî wir cem me tune ne. Em ser erdê xwe ne, em ser heriya xwe ne, em li welatê xwe ne. Û ew ya jî bira û bira dijmin jî wer me bimbare bike lê hema em ti carî nakevin, istislam nabin. Bijî Qesedê, bijî Qesedê, bijî Serok Apo, bijî Qesedê, bijî şervanê Qesedê. Nav û xweşnavê min Evîn Mistefa ye. Ez wekî jineke Kobanê em îro hatine bendava Tişrînê em av û axa xwe biparêzin ji çeteyên Tirkan ji çeteyên ê dijmin. Kes nikane îradeya me bişkîne. Ruxmî ew qas birîndar û ew qas şehîdê me kevin lê em hîn em bi hêz û bi quwet em tên vê derê. Û bijî berxwedana Kobanê, bijî berxwedana Tişrînê. Me çawa Kobanê rêzgar kir ji dijminan em ê wisa jî bendava Tişrînê bi ser bixin. Her bijî gelê Kurd û Kurdistanê. Bijî berxwedana Qesedê.